Miletê min baş guhdar kin û bibîsin. Piştî berxê Xwedê guneyê dinyayê hilgirt li ser xaça Golgotayê temam kir. Lê piştî li ser xaça Golgotayê daket û wî kirin tirbê û kevirê tirbê jî li ser wî girtin. Miletê min bibîsin, piştî roja sisiyê derbas bû, piştî roja sisiyê hat, ka hêza mirinê, ka quweta mirinê hemû li dinyayê kênî, lê çima bi Îsa nikênî, çima bi berxê Xwedê nikênî? Ji ber, ji ber ew xilaskarê dinyayê ye. Bi rastî, bi rastî wî hêza mirinê. Wî quweta mirinê li ser me rakir. Ew bi rastî ji mirinê vejiya. Bi rastî ew ji mirinê rabû. Bi rastî quweta mirinê şikand û ew bi ser ket. Kî dilê xwe bi wî dê, ew ê jiyanê ebedîn bistînê û qeh namirê. Bi rastî piştî Mesîh ji mirinê rabû û xwe pêşî şagirtê xwe kir, çê rûyî li ser erdê dinyayê bî, lê berî biçê ba bavo bi şagirtê xwe re got, Selamet ji we re. Siltana erd û ezman ji min re hatî dayîn. Niha hûn biçin dinyayê wan bikin şagirtê min û bi navê Bav û Law û Rihê Pîroz îmad bikin û kelema min ji we re gotî li ber wan bielmînin û ez heta dawiya dinê bi we re me. Amîn. Berxê Xwedê çawa ew êrkişî ezmanan li ba bavo, lê em ê wisa jî bibînin bi rûmet û qudretek mezin berxê Xwedan û bi melewîkê xwe ji ezmana tê. Û şagirtê xwe, bawermendê xwe û xilamê xwe ew dibê ba.